Silav roj baş, hevalno hevît ku te başin selametin çend û çi hene li ber destê me xwe tejwara pêşkêş bikim eger hûn amade bin em hema dest pê bikin. Pêşî em biçin Iraqê li wê derê hevdîtinekî ciddî heye. Ew hevdîtin niha wê derbasê Hewlêrê bibe. Em basa tombarak dikin. Amerîka û Iraqê di dawiya dawî de li hev kirine. Doh bi şev piştî ku min bülten ji wara pêşkêş kir, agahiyekî ji Amerîkayê hat. Dibêjin ku wan û Îranê peyman îmze kirine lê naveroka peymanê hên ne zelal e ji ber vê yekê min tiştekî pir zelal negot niha ev agahî ji du rayedarên peyablind yên Amerîkayê hatiye diyar dikin ku peymana li gel Îranê ji alî Amerîkayê ve hatiye îmzekirin. Kî îmzekiriye? Donald Trump û alîkarê Serok di Vanse. Ji aliyê Îranê ve jî peyman ji aliyê Serokê Parlamentoyê Mihemed Beqir Qalibaf be hatiye îmzêkirin. Cîgirê Serokê Amerîkayê Vanse ragihand ku gelek detay hene hûrguliyên di derbarê mijara nuklerî ya Îranê de hîn jî dibin nîqaşê de ne mijar tam zelal nebiye meseleya nuklerî. Ez bawer dikim Amerîka serî tewîne ji Îranê re daxwazên Îranê re em hêvî dikin ku dibe nivîsa peymanê vê heftê were eşkere kirin. Halbuki doh gotibûn roja 19 Meyê li Swîsre peyman were îmzêkirin ew li hev bikin. Gotinên Amerîka hevûdû nagirin hevanno ji ber vê yekî merû nikare tiştekî bêje. Merû wî re tiştekî dibêje sibê derew derdikeve. Donald Trump çep û rast wî nediyarin. Ji ber wî em gotina wî ji gotina wî derbas dibin. Em biçin Iraqê niha Tom Barak wekî nûnerê Donald Trump li Iraqê ye ew jî li pey projeyekî ne êdî em binêrin ka di proje wî de zirara ji bo Kurdan heye tuneye hebe çi ye gelo ew ê karibe zirar bide pêşmerge çiwa ku zirar da Qesedê. Ji ber ku hebûna hemû rêxistinên çekdarî li Iraqê aniha êdî temam dibe. Li dervê kontrola hikûmetê tu rêxistinekî çekdarî namîne niha pêşmerge rêxistinekî çekdarî ye yan artêşa herêmekî qanûnî ye. Aliyê Kurd dibêjin em hebûna hêza me ya eskerî qanûnî ye ji ber ku herêma me heye statuya me heye li Iraqê di destûra bingehîn de û hêza me ya asayîşê ye pêşmerge ev jî qanûnî ye. Yani em nakevin çarçovaya rêxistinên çekdar ku li dervê hikûmetê xwe bi rêk û pêk dike. Em qanûnî ne meşrû ne li Iraqê li gorî yasayan. Veya gotinên rayedarên me ê Kurdin. İjekaya me dirin Tom Barak li Iraqê ew ê çi bibêje? Heqeten ew ê cesaret bikin ji Kurdan re bibêjin ku çek û sîlahê xwe berdin temamen xwe bêlin ser însafa Ereban. Mazlûm Ebdî çima anîne Hewlêrê mesela pê re hevdîtin çê dikin? Ew jî heye. Gelo tiştekî heye temamê yeketiya Kurdan alaqadar dike? Nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê Donald Trump û Sûriyeyê Iraqê Tom Barak, Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî li Bexdayê hevûdû dîtin li hev civiyan. Piştî civînê Balyozxaneyê Amerîkayê Bexdayê beyan kir ku Rêveberiya Amerîkayê û hikûmeta Iraqê ya Elî Zeydî hemfikirin li ser hevkariya bihêz. Tom Barak beyan kir ku Donald Trump nîvê me hatîrmehê li benda Serokwezîr Zeydî ye ew wî vedixwîne kuşka spî li Amerîkayê. Di wê hevdîtinê de wê siberoja pêwendiyên stratejîk yên her du welatan were nirxandin. Yek ji sernavên herî girîng ê daxuyaniya hevbeş di derbarê komên çekdar yên li Iraqê bû. Amerîkayê piştgirî da planên Iraqê yên ji bo bêçekkirin û belavkirina hemû kom û pêkhatiyên çekdar yên li dervê kontrola dewletê. Hemû çek tenê dibin otorîteya dewleta Iraqê de dimînin. Her du aliyan dest nîşan kir nabe neraste ku axa Iraqê ji aliyê tu aliyê ve ji bo gevxwarina li aramiya herêmê were bikaranîn. Veya ji bo kî dibêje hevano yek ji armancê Tom Barak di hevdîtina bi Kurdan re ew e binêrin dibe nabe ku erdê Iraqê ji aliyê hin rêxistina ve were bikaranîn wekî gev li ser welatên cîran binêre gevxwarina li aramiya herêmê. Behsa Îranê dike? Na. Behsa dewleta Tirkiye dike? Veya iddiaya dewleta Tirkiye hevan veya me tirsîne. Ez vê gotinê tirsim. Tom Barak çawa mirovê dewleta Tirkiyeyê
Anha tê dibêje axa Iraqê yani behsa herêmên Palestînên me diye behsa Başûrê Kurdistanê jî dike wan deveran weke perçeyekî Iraqê dibîne. Dibêje em qebûl nakin ku axa Iraqê li hember welatên herêmê weke tehdît were bikaranî. Di civînê de hevkariya aborî û projeyên veberhênanê jî hatin guftûgû kirin. Yani îxraca petrolê, gazê, maddeyên bin erdî yên Iraqê îxraca wan hatiye guftûgû kirin. Tabii niyeta Amerîkaya ve desteyne di ser petrola temamê Iraqê. Daha ji bo pêşxistina qadên petrolê yên Qurne di duya Rojava û Nasiriyê bi şîrketa Chevronê re danûstandin dest pê kiriye. Arê li ber şîrketên wekî HKN, Western Zagros û Hund hate vekirin da ku dibin garantiya ewlehiyê de dubare dest bi xebatên xwe yên li Iraqê bikin. Niha xeta petrolê ya Kerkuk Banyasê jî dubare di rojevê de ye. Niha ev tekîlên aborî pêş dikevin bi Amerîkayê re. Ya Iraq xuyaya wê hinekî dewlemend bibe di demên pêşme de ji ber ku îxracat dest pê dike. Hilberîn dest pê dike. Aliyan her wiha li ser zêdekirina hevkariya bazirganî ya ji bo davînkirina tekîliyên elektrîkî ya Iraqê jî li hev kir. Niha pêdiviya Iraqê bi elektrîkê heye wî rojê nûçeyek derket ji qal rast te nizanim Başûrê Kurdistanê dest pê kiriye elektrîkê difroşe Bexdayê. Anha elektrîka heyê ya temamê Iraqê terê nake. Enerjî lazim e. Êdî Amerîka çawa dikare piştgirî bide Iraqê meselekî din e. Lê anha pêdiviya elektrîkê ya Iraqê divê di demên pêşme de were davînkirin. Di dawiya daxuyaniyê de piştgiriya ji bo Îraqa federal, demokratîk, serwer ya ku xwedîsaziyên destûrî yên bihêz be hate nîşankirin. Îraqeke federal hebe, demokratîk hebe, hakimê coğrafya xwe û hakimê siyasetê, hakimê artêşê hebe. Hemî bikaribe bike bin kontrola xwe. Dewletek bihêz û saziyên destûrî yên bihêz hebin. Yani edalet, qanûna Iraqê bihêz be ku bikaribe bersiv bide her kesî. Eger tu ji aliyê qanûnî edaletê ve bersiv nedî her kesî, herkes wê li gorî hukûqa xwe bixwaze meseleyan çareser bike. Behsa mafên netewî nayê kirin, netewên din wekî Kurd. Ka em binerin Tom Barak wê çi bêje. Mazlûm Abdî li Başûrê Kurdistanê ye hevano. Niha Tom Barak hevdîtinê xwe li Iraqê îro didomîne ew ê sibê derbasî hewlêrî bibe ya îşev tam ne diyar e. Belkî di van saetan da çûyê jî. Ji ber meselê ewlêkariyê saeta çûyîna xwe tam nabêjin. Yani bi gihîştina Tom Barak re li Bexdayê hevdîtin çêdibin. Barak piştî ku hevdîtinê xwe li Bexdayê bi dawî bike ew ê biçe hewlêrê. Fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî li Başûrê Kurdistanê ye. Ji bo bi Tom Barak re bi serokên Başûrê Kurdistanê re Nêçîrvan Barzanî, Mesûd Barzanî re hevdîtinekî pêk bîne çûye wê derê. Tê texmînkirin ku di civîna Mazlûm Abdî û Barak de wê mijara Sûriyê peymana 29 çile ya di navbera Qesedê û hikûmeta Vêguheziya Sûriyê de were nîqaş kirin. Hevdîtinên Barak ên birayêdarên Iraqê re anha di van saetan de berdewam dikin. Hevan niha heta ku hevdîtina Barak bi rêveberên Kurdan re çêne be em tam nizanin mesele çi ye, mijar çi ye. Em zanin avakirina hikûmeta Başûrê Kurdistanê heye di rojevê de. Ew ê qedê pê û yenekî li hev bînin rast e. Lê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hê tam ne zelal e. Entegrasyon heta ku derê çûye. Şervanên Qesedê qedera wan çi bîye. Berê ku ez behsa 8000 şervanê Qesedê bikim, niha hûn zanin hêzên Qesedê bi qasî 20,000 şervanên Qesedê mabûn. Piştî ku çeteyên Şamê, çeteyên dewleta Tirkiye êrişa Rojavayê Kurdistanê kirin, piştî ku qismekî ji Rojavayê Kurdistanê hate dagirkirin, ew qas şervanên Qesedê çûn ku derê. Qedera wan çi bû? Niha di derbarê vê de nûçeyek taybet heye, min dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Lê pêşî di derbarê vê mesela Tom Barak hevdîtina wî ya Iraqê û Başûrê Kurdistanê de di derbarê girîngiya yeketiya netewî de Zübeyr Aydar daxife tiştên balkêş dibêje. Mesela min fehm nekir. Dibe hin dewlet hene
amade ne pişkiri bidin me Kurdan. Tamam. Ama bi kîjan armancî. Mesela em Kurd bi kîjan armancî diçin berderiyê van welatan em alîkariyekê çawa ji wan dixwazin. Mesela em dikarin ji welatê xelkê bixwazin ku werin Tirkiye demokratîk bikin, werin Sûriye demokratîk bikin. Em çawa dikarin meseleyê xwe yên navxweyî ji welatê xelkê re bêjin. Normal heqê me jî tune ye. Xelkê bibêje problemê we navxweyî ye. Di çarçova demokrasiyê de ji xwe re hal bikin. Hûn û tirka we li hev kiriye. Yani demokrasiyekî tam, mükemmel her derê tune ye. Em jî nikarin zextekî bidin ser dewleta Tirkiye. Rojhilata navîn ji xwe bombelê dibarin. Ma wexta demokrasiyê ye. Ya xelkê bi me bikene wextê ku em behsa demokrasiya rojhilata navîn bikin. Ancak ji bo yeketiya Kurdan ji bo statûyekî navnetewî merov ancak dikare biçe berderiyê xelkê ka em binerin Rezdar Zübeyir Ayder li ser vê mijarê çi dibêje? ku dixwaze wekî nûnerê Trump hereket bike em polîtika tombara ku ya Trump dizanin niha hikûmetê merkezî re daxivin hikûmetên herêmî û pêkhateya dixwazin lewaz bikin eva tehdîteke li ser başûr giştî yani ji bo wî qasî yani eger em yekîtîkî Kurd ava nekin destkeftê me li bin tehdîtê de ne ji ber wê em destê xwe lazim e lez bigirin و هدف ما جی او ام دخوازن ویز نوا ویز سال نبی تشتی بکن اگر ام بکارن و مه پاییزی وی تشتی پیک بینن ام دکارن گلکی دسته کی جی بگیر ام کارن پشگیری شغالات جدا جی بگیرن سر وی واریده پیوندی ناونت هوایی ده یکو کردار بخازبن کردار کار بکن هنه یعنی بخازن هنه و جبوی قاسی یعنی ام دکارن دسته کی باش پیدا کن اشکره بجن هنی که ولات را ما خافت بو یکی که کرده ها تا روزه به اوه کی دبی بجن اگر هن همی هفرابن ام کارم پشکری هوا بکن اگر هن نه هفرابن پارچه ام نکارن آلی کی یعنی تنه دستک بکن ده خلق یعنی یک دوست کردانه دخوازن ما به هفرا یک دنگی ببینن دخوازن و یعنی لازم استراتژیکی ما هفبش هبه همه دوستان را چه زمانی باخوبن دشمن را چه زمانی باخوبن یاد لازمه هزکی یعنی رخصتنه که ما دیپلماسی هبه ام هر پارتی و رخصتن سر ناو خود دیپلماسی نکن ام هر را بکاربن دیپلماسی بکن ام کردا بکاربن دنیای ده یک دنگی بدن تمثیل کردن یادجی لازمه ام هزا خواب کنیه که اگر ایریشی که سر ما هبه هزا خواهی پاراستنه جی ام هر را بخبتنن نوا کوردینه که ده گلی خواب پارێزن ئەوە تشتێ ئەساسی نە گەلێکی تشتێ دژی هەنە یعنی گەلێکی تشت هەنە مە هەمیە عەلاقەدار دکن لێ ئالیکی تنێ نکارە سەر بریارێ بدش بۆ قاسی ئەوە گاوێکی دیروکیە حیاتیە ji bo me hemiya gavekî jiyaniye ye eger em vê gavê bikarin bavêjin em ê gelekî tişta çareser سەبارەت ئێکەتی و ئێکڕێزی بەڕێز دەرها بەحس وێ دەکرد و یعنی گرنگەش بۆ کوردان چندهادا ئێکەتی و ئێکڕێزیە بێت سەر هەرێما کوردستانê هەرچەندە بزانن و هەلبژاردن هاتینەکردن دەمێکی درێژێژی ناف هەرێما کوردستاندا هەلبژاردن هاتنەکردن و حکوومەت نەهاتیە پێکینە هەوڵین ئێکڕێزیە کوردان ئەچکارت ڕۆڵێکی چاوا بلیزە بۆکو هەرێما کوردستانیژی حکوومەت بێت پێکینە ها هەرێما کوردستانê ya başûr rastî destkefteke ji bo hemî Kurda lazim e bê parastin û lazim e gelekî mesele hene meselê devera mada 140 heye gelekî pirs û pirskirêk hene niha bi xwedana şûna kesekî biyanî û derve lê binêre herêmeke eva 20 mehe hilbijartin kiriye parlament û komnava bi serokê parlamentoyê kê ne diyare hikûmet dem serda derbas bûye lazim e hikûmetekî nû behta avakirin hêpiya kevin îdaretê kirin serokatiya herêmê lazim e behta nû kirin nehatiye nû kirin vî warî de çi qas mesele ye Hevan çavkaniyekê berpirsiya ji nava Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê hûrguliyên peymana 29 Çileyê li ser tevlîkirina hêzên wan an nava Wezîreta Parastiniya Sûriye ji Rûdawê re eşkere kiriye. Ev ne nûçeyekî aydê min e, nûçe tamamen min ji Rûdawê girtiye. Ew
dibêjin me xwe gihandiye rêveberên Qesedê çavkaniya Qesedê nexwast navê xwe eşkere bike da zanîn ku hîn 8000 şervanên wan tevlî tu hêzên dewletê nebûne sê lîwayên Qesedê di çarçoveya avakirina firqiya şestî ya artêşa Sûriyê de li baregehan bicihîbûne ew lîwa li Hesekê li Qamişloyê li Dêrekê hatine bicihkirin niha endamên lîwayan wê bi qonaxan li akademiyekî eskerî ya li gundewarê Şamê werin perwerdekirin fermandarên lîwa û katîbeyan jî wê li Koleja Şer ya Himsê werin perwerdekirin tişta ku me gava din pirsî ev hem fermandarên me ê Qesedê û hem jî şervanên Qesedê ji aliyê kîjan dewletî ve têne perwerdekirin em zanin perwerdeyî yani heteşe meteşe çeteyên Şamê yani tu hêz û quweta wan tu ne perwerdeyî bidin van eskerê me ew ji xwe wisa ye hêzên Amerîka jî perwerdeyî nadin ji ber ku 10 sal em hevalbendên hevin me têra xwe perwerdeyî ji hevû digirtiye kî dimîne em zanin ku artêşa Tirkiye wezîfeya perwerdekirina artêşa Sûriyê girtibû ser xwe eger şervanê me ji aliyê fermandarên Tirk ve werin perwerdekirin veya problem e ji aliyê etîk ve problem e yani hêvî dikim ne wisa be hêjmara şervanên Qesedê li gorî hêjmara ku di nava lêwayan de li ser lihev hatiye kirin gelekî zêde ye yani însanên ku an hatevlî artêşê bûne yani jî li ser lihev hatiye kirin û hêjmara heqîqî ji hev cuda ye yani pir zêdetir heye lewma guftûgoyên ji bo bi cîhanîna hemû şervanan didomin yani ew qas şervan hene li ku derê werin bicihkirin gotûbêjên ji bo bicihkirina wan didomin piştî bûyerên dawî hêjmara şervanên Qesedê ên ku mane ji şerê meha çile vir ve dema ku ew zarokên Ereb ji nava Qesedê derketin çûn 20,000 şervanên Qesedê mane ew jî hemî ewladên Kurdan e pir kêm zarokên Ereb mane di nava Qesedê de hêjmara wan bi tevahî 20,000 e wisa dibêjin ev hemî çûne ku derê 4,000 şervan tevlî hêzên ewlehiya hundirîn û saziyên ewlehiyê bûne 5,000 şervan tevlî sê lîwayan bûne ku nû hatine avakirin nêzîkî 1000 xortên Efrînî bi malbatê xwe re vegeriyene bajarê xwe 2000 xortên din yên Efrînî li bendêne baweyekî hevaheng vegerin welatê xwe li wê derê tevlî yekîneyên leşkerî bibin li Efrînê çavkaniyê li ser rewşa malbatên şehîd û birîndaran jî beyan kir ku di navbera Qesedê û Wezareta Parastinê ya Şamê de li hevatinekê çêbiye wezaret wê hemû xizmetguzariyên wekî meaş mûçe pêdiviyên din pêşkêşî malbatên şehîdan û birîndaran bike veya tiştekî baş e em hêvî dikin di pratikî de pêk were 8000 şervan mane aniha bê wezîfe ne tevlî saziye eskerî nebûne ji bo dîtina çareseriyekî derheqê wan de jî guftûgo berdewam dike eva ya yek hevan nûçeya me ev bû ya dijî li Ewropayê qanûna nû ya penaberiyê aniha tirs xistiye dilê Kurdan sîstemeke nû ya penaberiyê ana heye ket meriyetê li nava welatên Yekîtiya Ewropayê bawekî fermî dest pê kir vê qanûnê Kurdên diasporayê gelekî xemgînin Kurdên ku dixwazin werin welatên Yekîtiya Ewropayê jî aniha xemgînin ev sîstema nû a penaberiyê pêvajoya dersînorkirina wan jî lestir dike li gorî yasaya nû ya Yekîtiya Ewropayê koçber ji kîjan sînorê avî yan jî bejayî derbasî Yekîtiya Ewropayê dibin wê şopa tiliyê wan weregirtin pêşî ew kesê ku şansê wan ê wergirtina mafê penaberiyê gelekî kêm e wê di kampên girtîyên wekî girtîgehan de werin hiştin delîlê te îspatê te tu nebe ku tu dema vegerî welatê xwe îşkence lê dibînî yan jî tê dikevî hepsê te dixin zindan te dixin kampên weke zindan li Ewropayê paşê jî red didin te dişînin biryara li ser dosyayên van însanan baweyekî lez wê were dayîn her kesê ku serî li penaberiyê dide daxwaza wî eger were redkirin wê raste rast were dersînor kirin tabî dawiya her tiştî nehevan bû niha xelk li sînorên derve yên wekî Yunanistanê İtalya Spanyayê daxwaza penaberiyê dikare bike tirs heye ku welatê niha
çevaya zanın hevanla. Luvalati yeketi Avrupa eğer hundut tişta ispat bıkın hundukarın mafi penaberiye bir dest bıkın de çarçovaya kanuna netim vekbide Walatin Avrupa'ya mecbure ve behawine. Jber du sebeba. Yek dibe hun ispat bıkın ku dema hun ve digerin Walatya hun tene girtin ve daveja hapse. Jber meseleyin siyasi. Ya dinci dema ku hun ve digerin Walatya xateriye işkence heyel serte. Yani tutbici az ve gerin Walatya devleta Türkiye min digre işkence dike. Tu vakti vana ispat biki ev mecburun telvedere behawine. Naha seroki yeki Teniştimanê Kurdistanê yenekî bafil Talibanê li Bexdayê bi nûnerê taybet yê serokê Amerîkayê Tom Barak re civiya. Civîn doh pêk hat. Alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Kubat Talibanî jî beşdarê civînê bû. Di wê civînê de meseleyên dawî yên li Herêmê hatin guftûgû kirin. Her du aliyan peymana Amerîka û Îranê ya ji bo parastina aramiya Herêmê giring dîtin. Teqezî li ser pêwîstiya piştgirîkirina hikûmeta nû ya Iraqê hate kirin. Her wiha beyan kirin ku divê hikûmet ji krîz û zehmetiyan êdî derbas bibe çi alîkarî lazim em ê bidin wan bi gotina wan bi vîya way wê aramiya siyasî aborî ewlehiyê pêk were. Bafil Talibanî xemgîniya xwe ya li ser têkçûna avakirina kabîneya nû ya Herêma Kurdistanê nîşan da. Dibêje rewatî pêbaweriya hikûmeta heyî an hat têpirsîn rast e. Di civînê de basa mesela enerjî jî hate kirin. Hûn zanin pirsgirêka enerjiyê ya Iraqê heye. Herêma Kurdistanê dikare bi planekê stratejîk pirsgirêka enerjiyê ya li Iraqê çareser bike dibêje Bafil Talibanî. Rayedarên Amerîkî peyman îmzêkirine bi Îranê re veya min nûçe ji were xwend lê dibe ku kalîta dengê min xirab be. Nûçe kirine ez zû bi zû jara dixwînim. Du rayedarên peyablind yên Amerîkayê diyar kirin ku peymana li gel Îranê ji alî Amerîkayê ve ji alî Donald Trump ve û alîkarê serok Vance ve hatiye îmzêkirin. Ji alî Îranê ve jî peyman ji alî serokê parlamentoyê Mihemed Baqir Qalîbaf ve hatiye îmzêkirin. Jîgirê serokê Amerîkayê Vance beyan kir ku gelek detayên di derbarê mijara nuklerî ya Îranê de hê jî ji nîqaşê re vêkirîne ne zelalin. Em hêvî dikin ku nivîsa peymanê vê heftê were weşandin. Wekî din Amerîka û Îranê biryar dane ku komên çekdar tev werin bêsîleh kirin. Veya tiştekî ecêb e. Nûnerê taybet ê Donald Trump yê Sûriya û Iraqê Tom Barak û Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî li Bexdayê li hev civiyan piştê civînê Balyozxaneya Amerîkayê a Bexdayê beyan kir ku rêveberiya Amerîkayê û hikûmeta Iraqê El Zeydî hemfikirin li ser hevkariya bihêz. Tom Barak beyan kir ku Donald Trump nîvê me hatîrmehê li benda Serokwezîr Zeydî ye ku wî vedixwîne Amerîkayê. Di hevdîtina li Amerîkayê de ew ê siberoja pêwendiyên stratejîk yên her du welatan binirxînin. Yek ji sernavên herî giringî daxuyaniya hevbeş di derbarê komên çekdar yên li Iraqê de bû. Amerîka piştgirî da planên Iraqê yên ji bo bêçekirina hemû rêxistinên li Iraqê. Ev cuda ye hemû çek, hemû sîlah tenê wê bikevin bin otorîteya dewleta Iraqê. Her du aliyan yani Iraq û Amerîkayê destnîşan kirin nabe ku axa Iraqê ji aliyê tu aliyê ve ji bo gevxwarina li aramiya herêmê were bikaranîn. Yani ez dibêjim qey behsa hêzên Kurdan dikin, behsa dewleta Tirkiye dike ji ber ku axa Iraqê wextê dibêjin qesta wan herêmên parastinên medyayê, Başûrê Kurdistanê ye, dibêje em rê nedin ku axa Iraqê were bikaranîn ji bo welatên cîran. Ji bo pêşxistina qadên petrolê jî nîqaş hatiye kirin. Mesela di dawiya daxuyaniyê de her du alî çi dibêjin Iraqeke federal, Iraqeke demokratîk, Iraqeke serwerê coğrafyaya xwe, serwerê edaletê, siyasetê divê were sazkirin û bihêz bibe. Û tu hêzekî çekdar jî li Iraqê nemîne. Di vê çarçovê de hevanno ya Mazlûm Abdî jî zû ji were bixwînim. Tom Barak wextê li Bexdayê bû, di vê navê de Mazlûm Abdî jî derbasî Hewlêrê bû, an hal wê derê li bendiyê ku Tom Barak were Hewlêrê. Ji xwe me ji xwe dipirsî, me digot Bafil Talibanê li ku derê li Silêmaniyê yan li Hewlêrê bibîne Tom Barak, em wayê dibînin ku çûye Bexdayê li wê derê hevdîtin pêk hatiye. Lê li Hewlêrê
Anha Mesut Barzani, Neçirvan Barzani, Mesrur, Mazlum Abdil ve derine evi tombarak peşvazî bikin. Bahsa çi dikin em nizanin. Em zanin avakirina hikûmeta Başûrê Kurdistanê heye. Em zanin îxraçkirina petrola Başûrê Kurdistanê heye. û em dibînin ku hin saziyê navnetewî peymana petrol û gazî imzêkirine bi Başûr re ji vir û pêve li Başûr wê fabrîka li ser fabrîkaya ve bibin. Cihên îstidamê cihê kar wê werin vekirin. Bi qasî 50,000 însan wê bixebitin li wê derê li Başûrê Kurdistanê. Ji wan re cihê kar hatiye peyda kirin. Bi qasî 400 milyar dolar milyar dibêjim. Wê pere bikeve bütçeya Başûrê Kurdistanê di nava 10 salê pêşme de. Eger plan pêk were. Hevano mesela me ev e. Ez binêrim eger mûçin deqên dawî tune bin. Niha piştî îmzêkirina peymana di navbera Amerîka û Îranê de hem Amerîka tê rexnekirin û hem jî İsraîl dibêjin we çima şer kir. We çima şer da dest pê kirin û we çima bi ser nexist û çima têk çûn. Ji ber vê yekî anha yani Netanyahu tê rexnekirin. Şaredarê Silîvriyê CHP hatiye girtin. Ana operasyona li ser CHP di dome li gelek bajaran hevano. AKP'ye, hükümeta AKP'ye, kanûnê xwe bikartîne. Di vê derê de hevano ez wisa bihêlim. Bakur çima endependans naxwaze? Yani serxwebûnê naxwaze? Ya serxwebûn nayxwestin ki mesela tu bi dewleta serwer ra tu dikarî federasyonê nîqaş bikî. Warin em bibin federe. Otonomî dikarî nîqaş bikî were bibin otonomî xwe ser. Ji ber ku tu girêdayî merkezî, tu girêdayî Enqereyî. Li wextê tu bibêjî endependans yani serxwebûna mutlaq dixwazim, wê demê tu nikarî nîqaş bikî bi wan re. Ji ber ku tu ji wan cihê dibî. İnsanekî tu jê cihê bî tu dikarî bi wan re nîqaş bikî. Tu dikarî bixwazî na. Tu ancak bi zora xwe, bi zora dîplomasiya xwe, şerê xwe, mücadela xwe tu bibêjî ez problemim, ez xwe dikim problem datînim ser masê û ez heta cihê nebim ez vê meselê destûr nadim hûn vê meselê hal bikin. Bi xatirê we silav rêz hevano. Dem baş.